Ser vê mijarê me mivendariya çalakvan Şepal Brahîm kiriye. Mamoste Şepal dem baş beriya hemû tiştekî. Yanî eve neh sal derbas dibin bi ser komkujiya û darek û têde kîmewî hatiye bikaranîn. Yanî ji ber çi heta weke niha tu pêngaveke rasteqîne li ser erdê ji bo sizadana encamderê tawanê ku rijêma Esed e nehatiye avêtin. Êvar baş. Bêguman ji berê de jî me got, civaka navdewletî bêdeng ma ne tenê li ser ev komkujiya mezin ya ku li ser Rojhilat û Rojavayê Ghûta de kirin, her wiha jî bi dihê û seda ji yê karê bêjê ku van problema kirin lê heta roja îro jî Ti biryarê wilo hêja di derheqî vê rejîmê derneket, ji ber ku em hemû jî zanin ev ev mijar bi dest Rûsya û Êran û her wiha jî gelek welatin dî hene naxwazin vê guhertinê bixin di vê rejîmê de. Bi rastî jî ew tişta ku çêbû kes nikare ji bîr bike. Em wek Kurd jî teban Para me gelek di vê mijara qirêj de heye, çawa li Helepça û li Xormal. Ji ber wilo jî em wek Kurd jî û gelek gelek welatiyê dinyayê mixabin ev ev mijara han bi ser wan de hat. Yanî heta ev welatê zulhêz yanî wek çawa Emrîkiya bi ser Yabanê de ew kir li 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 navê ew li Hiroşîma sala 1945 her wiha Ferensiya di sala 1959 bi derheqî Cezairiya dewro kirin û cihû jî bi dehê cara ev xazê kîmyawî bi ser Filistîniya de ew kirin. Lê bi rastî di va salê dawî de ev tişt gelekî kêm bûbû lê mixabin Sûriya jî ew para xwe ji van sîlahê ku xazê kîmyawî stand û em hemû jî zanin yanî hejmarek yanî zêdeyî 1500 kes hat fetisandin û dora 6500 birîndar çêbûn lê mixabin civaka navdewletî tenê biryara 2118 ya ku dibêje ku ez yanî divê ew xazê kîmyawî li Sûriya werine vekişandin. Lê her û her piştî wê jî 2017 li Cisr Şixûr kir, her wiha li Tamnê kir, li Xan Şêxûn û 2018 jî li Seraqib kir. Ev rejîm Mamoste Mamoste Şepel vê derê yanî Mamoste Şepel ev mijara han berdewam dikin. Mamoste Şepel vê derê yanî ew pirs tê holê yanî dema ku 2013 rejîma Esed nehate sizadan. Em karin bêjin ku ew bêdengiya civaka navdewletî rê rê xweşker bû ku rejêma Esed kiryarên ku tawanên kîmawî dubare bike weke ku te bi xwe amaje pê kir sal bi sal dawîn yan jî li ser aqib bû. Bêguman ev nedê ev yanî bêdengiyê wana di tiştê ku li Sûriya çêdibû Yanî wek namek dişiyandin digotin dîsa wilo bik. Yanî ne tenê di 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 yanî di mijara xazê kîmyawî de her wiha yanî carek me li Berlîn jî ev tişt got wezîra derve ya Elmanî a anha yanî Annalena ew jî hazir bû. Wî çaxî bi rastî yanî berêz Enwer li Bunnê jî ji wa re got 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 wî çaxî ku wa biryarek dabana Bi kêmayî niha bi dehê hezara ji mirova wê sax bana. Ji ber wilo jî wek te kerem kir, ev nedeykirina wan di di tiştê ku li Sûriya çêbû 2013 de, maf dîsa da wê rejîma qirêj ku piştî wê bi çend sala 2017 jî kir û 2018 jî kir û heta roja îro jî ti biryar derneket. Anha va rojê dawî em dibînin Ferensî dibêjin Divê diva tiştek çêbibe lê di bahweriya min de ev hemû jî wek derziya ne, dixwazin pîşa miletê xwe bidin xuyakirin ku em bi mirova re ne, bi mafê mirova re ne. Nexasim ku meseleyê hilbijartinê têne ew ê fa di mêzênê diştexilin, diaxivin lê wek praktîk, wek yanî çawa karekî bi cidiyet bikin û tiştekî di derheqê vê rejîmê de bikin mixabin hîna çênebûye. Baş e mamoste Şipan yanî li vê derê. Neh sal derbas bûn hîna tiştek nehatiye kirin. Te bi xwe got ku civaka navdewletî bêdeng. Niha Ferensa ji bo berjewendiyê xwe em bêjin dose tevger pê kiriye. Mafê ew kesên ku di encama wê di encama kîmyabaranê de hatine kuştin û canê xwe ji dest dane. Wê çawa were standin? Encamder wê çawa werine sizadan? Li gorî çi dadgehekê, yasayekê divê kî pê re be heta ku ev encamder werine sizadan? Bi rastî rêxistinê Sûrî baş tê de kar kirin. Ew rêxistinê ku ev mijar xistine wek ji xwe re yanî bi kar. Bi hemû tefasîl tê de ew kirin. Yanî carek li Bruksel jî ez jî hazir bûm. Yek ji wan mijara ev mijar vebû beriya çar pênc sala bû. Wî çaxî rêxistinek Sûrî bi rastî jî bi hemû bi dêkomentkirî Da wî çaxî Seroka Îttîhad Ewropî Orzola bû û wê çaxî jî soz dan kesê hazir ku wê bi cediyet li ser van mijara bisekinin, çawa sîlah ew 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 gazê kîmyawî çawa derketine bi soret, çawa ew yanî giha Ğûtayê, çawa xelk fetisîn, çawa ew yanî mirina wan û Vîdwa û dîkoment û bi balke heme dan wana zêdeyî 250 qaxet bû lê mixabin tiştek çênebû yanî ev jî dîsa jî ez dibêjim yanî evê bimênê rûreşiyek bi rastî li ser aniya civaka navdewletî ji ber wê ev rejîm herê wê rejîm ne dî werin belkî baştir bin belkî ne baştir bin ew tiştek dî ye. Lê wê ev ev rûreşiya han wê bimênê li ser aniya civaka navdewletî ya ku 24 saeta dibêje ez demokrat im, ez bi mafê mirovan re me, lê bi rastî li xelkê Sûrî meyzandin û temaşe kirin wek çawa ne însan in, wek çawa ne mirov in, mixabin bi vî rengî derbas dibe heta roja îro. Spas ji bo çalakvan Şepal Brahîm ku tu min re bûyî gelek spas.